Ê bila vê gavê welatê min ê rizgar bû. Qêr û cehennem li şerê Îran û Faris û Tirk û Ecem. Çun qal der xwe keyekê qasî xwe dake, 10 sindoqên mêşa da xwe dake, bila. Aha, baş. Ev e ku dibêjin heykelê wê qutabxanê ye. Ew qutabxana çendîn kesayetî û şahraza û xwedan ilm û zanîn û zanist li vê xwendingehê derçûyne. Heta vê govê jî bû nimûneyekî şona Mala Tahayê Rişaveyê çawa ber rehma Xwedê, Xwedê jê razî bîtin, êkî ji wan qutabiya bû ku li vê xwendingehê ilm û zanîn û merîfe wergirtiye. Ev e ew qutabxane ye. Ku 12 cûrêt ilm û zanînê li vê qutabxanê hatine xwendin. Ev ew qutabxane ye ya çendîn kesayetî û mala û şiyûx li vê qutabxanê derçûyne. Coxrafiya wê, cihê wê coxrafî jî cihekê guncayî bûye. Nav sirûştekê ciwan dewrûberê wê û herwesa hebûna aşekê di wî serdemî de ku ew aş di bo rêkek ji bo peydakirina dahatekê bo vê qutabxanê ku ji vê qutabxanê ta teserif kirin. Yanî hem layenê aborî jî Ev qutabxane dihate birêvebirin di wî serdemî de bê gîr û girift û herwesa cihekê eku dibêjin yê cografî jî yê guncayî bû. Yanî hemî nahiya ve em bihên sehkeynê bêguman qutabxaneyeka wî wextî ya hera serkeftî bû. Bêguman eke em bê sekenê vê qutabxanê munafisa Camîa Ezher a Misirê kiriye. Ev qutabxane bi hemî şêwazekê mudirên wê serdemiyane wî wextî hatiye avakirin. Heta vê gavê jî şînewarê di vê qutabxaneyê dimayn û ji nav neçûyne, hîvîdarîn dêre wê ve jî bihête parastin. Çunku ev e cihekê heta heta dê mînîtin wek şînewar bo deverê û bo kiltûr û nasnameya miletê me. Hereket şobe pişte ve şahı çobir nebû.